Dibêjin cihê ku tu hêviya jê nekê tu gazina jî jê nakî. Ê min ez ê gazina xwe kim. Gelo hêvî di wa de heye yan nîne? Ew jî li wa divegerê. Gelî serok û serkêşa, dilê min ji qehra êşa rewşa me bûye ya mêşa li ser her dengê me dibînî. Ey wax mezin û rêbera, carek li dor xwe binere dil tije bû ji kesera mişka balda ji kulînê. Nakokiyê û em kuştin. Li paş cîhanê em hiştin dijmina hestê jê çûka bar kir ji hêlînê û digot ji were min mirin em ê li pey mafê we gerin lê pira hişê we birin kî tola me Tu pişk û mar, saw û xezel, hesp û mihîn, ker û mirtal bûn xwedî rêxistin û mal dîsa kurdî paş bûn. Tev de ji nezaniya we ye. Qey mêjiyê we tune ye yan jî bê nawe xwe re ya pênşembê dispêrin înê? Faris û ereb û tirka Kurd xistin nav çal û birka dibêjin serî ji laşê ê wek bira li wan beyzê. Ti car dijmin nabê bir wê nexê ji me re çira birano dijmin dawira ji me re derman nakê birînê. Şerê me dikê bi her rengî. Me nakirê yek firingî. Dil paqijî heta kengî û hê tu li nav nîskê diçênî. Dijmin ji me re dijmin e. Hê em jî dijminê xwe ne. Bê hevke ku em tune ne bi vî rengî dawiya me dibînin. Min dixwest ez nameyekê bigihînim va kesê ku dibêjin em rêveberiya milet dikin, em nûneratiya milet dikin di Rojavayê Kurdistanê de. Ê ku siyasetmedara û nexsne yek û dewleta û nexsne yek, xêrxwaza û nexsne yek. Belkî helbestek ji kesekî windayî weke min bihêlê ku hûn bi xwe bifikirin. Hinekî hûn li miletê dûv xwe meyzênin. Tenê ev nakê cem heye. Ebdurehîm Îsmaîl, Bavê Reso.